Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Pakıji maske mesafe ne vare? İnsanê nava çay ocağıyê nîşanda û got. Na bira, hat fêm kirin wê ev însanan tew baqil nebin. Bi rastî jî vanan gelekî nêzîkê hevdûnin û bi hevra çay vedixwarin, bi dengê bilind sohbet dikirin. Her çiqas bi hinekan re jî maske hebû, lê belê dîsa jî cih ne bi ewleh û ne bi emniyet bû. Piştî sînordarkirin rabûşûn de malesef welat dîsa veguherî vî halî. İnsanên ku dîqet dikin jî însanên ku dîqet nakin û nexema waya re gilîdarin. Li dijî wan bihêrsin, heta hinek kes gotinên xwe li rûyê wan dixin. Di warê maske mesafe û paqijiyê de wan hişyar dikin. Ji wan re dibêjin ku ev karê hûn dikin, bêberpirsyarî û bêmesuliyet e. Kesên bi vî awayê hereket dikin, hem me û hem jî kesên der û dora xwe difikirin. Ev kesên baqil, tîtîz û biqaîde bi qeyd û bendin. Gelo wê rewş batana vê astê. Bixusûs piştî derd û cefaya ku tam salek hat kişandin, piştî ew xwast nexweşî, mirin, girtina ciyên kar û rewşa xerab a ekonomiyê. û îro noxteya ku em hatinin. Sînordarkirin hat rakirin, lê belê ma hewce dikir ku rewş dîsa wiha bana. Dibe ku gelek ji me em jî di nava kesên ku her tim ji wan gilîdarin dene. İnsanên wiha her çiqas di nava civakê de zêde be wê ji bo wê civakê baştir be. Lê belê ez dibêjim, gelo wê ev nexweşiya koronayê me ew xwast biguherandana. Hew tenê paqijî, maske û mesafe ne were? Madem mirin li der û dora me diçû dihat, madem mirin hetanî hindurê mala me hat, madem mirin li deriyê me xist û ket malên me û temamî van tiştan li ber çavê me qewmî, madem me ji vana re şahidiyê kir, gelo wê netîce û encam ev bana. Gelo hewce nedibû ku em biguheriyana. Gelo ma ne hewce bû ku hem em û hem jî civak bi tevahî biguheriyana û ev guherandin batana xuya kirin. Mesela ma ne hewce bû ku ev muhebbeta me ya dinyayê hindikî kêm bana. Gelo hewce nedikir ku li dijî kesên ku ji ber malên dinyayê me dil û qelbê wan şikan dibe, me wan nerahet kiribe, hindik be jî guherandinek di me de çêba. Mesela ji ber temahiyê ev destê ku me girêdaye, hindik be jî bila bên vekirin. Gelo hewce nebû ku wiha bana. Meseleya herî muhîm me hewce nedikir ku em ew sarbûna di navbera me û rebê me de rakirana û em bi xwedara têketana têkiliyeka baş, me têkiliya xwe bi wî re xurtir bikirana. Heger em ji vîrusa koronayê hew tenê maske, mesafe û paqijî alimî bin, wê çaxê em di zerareka mezin denin. Wê çaxê me li xwe neheqiyeka mezin kiriye. Hem derbazkirina tehlûkeya koronayê nayê bi mena ku me ebediyetê bi dest xistiye. Gelo wê êdî em nemirin. Xwezika hinek kes di vê mijarê de însanên me haydar bikirana. Xwezika çawa rojê du caran ji mînareyên camiyan bank ji 83 milyon însanên me re dahatin kirin ku bila li maske, mesafe û paqijiyê dîqet bikin, bila ji bo amadehî û haziriya mirinê jî bang û hişyarî batana kirin. Ez vê yekê dibêjim.